Piştî kareba projeyê ronakî li Herêma Kurdistanê hatiye birîn ji encamê ewan hêrişên li ser kêlgehên dirustkirina evê karebê hatine kirin. Çendîn projeyên akincîbûnê li Herêma Kurdistanê û li parêzgeha Duhokê jî bi taybetî tûşî arîşeyên hatin û çûnê û nebûna avê bûyne. Em li yek ji projeyên akincîbûnê ne li bajarê Duhokê piştî ku ji şivêdî were kehreb çûy hatin û çûna hawlatiyan bi rêka asansoran gelek bi zehmet ketiye her wesa ava wan jî nahêtin bo hindê pitir zanyariya werbigrîn. Berêz Beyardûskî çalakvan digel me de ye ku yek ji akinciyên van projeye belê berêz te bo me de bo diyarkirin piştî birîna karebê bijîn wez'ê hewa çawa ye ji şivêdî were. Belê spas bi hewa diyar e bi rastî yanî em xelkê hewlatiyê di Herêma Kurdistanê tiştekî xerîb nîne. Yanî xwetkirina karebê û xelakirina karebê tiştekî nîne û ev ev hikûmraniya 34 sala ye û desthilatê ne tiştekî niye ku ev tişt bi serê me hatî. Bes bi rastî tiştê xerîb tê de ev e ku yani şanazî vê hikûmraniyê bi vê bêjîn projeyê dibir û kareba 24 demjimêrî û Ez bijim bi rastî yanî fe'len diyar bû ku feşela hikûmî ev e ku bê planî ye. Kes nîne lêpirsînê gel ket ku proje temam bît. Proje ev e ku te alternatîfek hebît, tevdîre bedîlek hebît eke dinyaya kare bi her egerekî çi bike. Yani eva dî hêriş çi bûyî ne tiştekî xerîb e. Çike em li Herêma Kurdistanê ev e cara yekî nîne ku hêriş ser kêlgeha bê nekirin çiyê petrolê bin an yê di gazê bin. Lewma yanî viya bo desthilatê ev hizrekir ba. Bes bi rastî min bawer e ku desthilatê bes tenha yanî Goşeya bazirganî de yanî temaşeyê û ev diraseya vê kirî. Ema berawirdî gelî dî nexêr. Çimkî peycê wan ev ê reklamê bû dikin tenha ev ê de diyarkirin bi hindê ku da bazirganiya we bi ser kevît li gel hindê layenekî dî yê desthilatê yan jî layenê dî siyasî pê welê biket ku şermizar biket û Ala esas qelema şikestinê bû danê. Yani van proja ne bes kare bû ma heta av jî çû. Yani ez li vêrê dibijime hikmetê. Xelkek yani bo çi dê bite qurbanê feşela ya siyasiya evê evê hikûmraniyê. Kî berevaniyê evan vê xelkî diket. Yani Bersiva bersiva desthilatê ev e ku bes bihên sosyalê de sucbar û tometbar hinek layenê dî biket, ez bijim ev e ne hel e. Vê berpirsiyatiyê re ket bêt evê evê mişkîlê hel ket. Ya duwî ez bijim yanî eger neşên bedîlekî alternatîfekî çêkin bila got be xelkê. Bila got be xelkê bira me nînin bi xwe avê tanka bidanin, bi xwe fanosa bidanin, her ne dara li çiyayê bi xwe bînin, da bi xwe sobê dara bidanin, da xwe pê germ bikin, ronahiyê bi xwe pê peyda bikin. Ema ku yanî bi vî şêwazî û bêdengî bi rastî rastî şermezariyek û gelek mezin e.